Muzîkê di hemû gelan de, di hemû miletan de heye lê dengbêjî bi taybet miletê Kurd de heye. Di miletekî dinê de dengbêjî tune ye. Ja dengbêjî di miletê Kurd de çima heye, çima pêş de çûye? Gereka meriv li ser wî bisekine, hinekî bifikire. Ji ber ku yanî dîrok, çanda vî miletî nivîskî tune ye, gelek kêm e. Ahmedê Xanî nivîsiye û çend hebê dinê nivîsîne vê dawiyê hinekî nivîskar hene nivîsîne. Ev çand, huner û dîroka vî miletî bi wesîla dengbêja heta vê rojê hatiye. Ewa emrê me hanê yanî hemû bigire dengbêjî da me ew kir em fayde jî me jê nedî çimkî ewa kanalê hane ku vebûne ewa kanalê hane ku vebûne navê kanalan nadim. Yanî eva kilamê muzîk muzîkê divin dewamlî tê de çalmiş dikin cana em bêjin cemaetê me zarê me bitûn dibêjin divê ka dengê Şakir. Yanî Şakir bitûnê Resul Xwedê rehma xwe li gorê ke apê Resul eva ewa xwe boşe çimkî wî çaxî kitabê xelqê eger bi kitaba nivîsiye evana çi hebe dîroka kurmancî van dengbêja di qelpê xwe de daye nivîsarê. Ez ê niha ji miletê xwe re ji aqadeşê xwe re kilameke Şakir bêjim. Bê hey way Hey way way Hey way way Mülteberi Kore binema ey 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 Min got sibeya ez ê li dîwarê kela şaliyê ketim lawa bi bereke ev. Canê can. Belê. Fermana kekê min derketiye jal û payê keko ji diwalê ejnegiyaye. Çaxa li kekê min dim û pêsî tengasiya mêra bira lê derketa Silêmanê Ahmed bavê Ferzender Ferzender bavê Elfesyar Feyz û berxê mala Hacî Şêrê bê dergeriyaye.